دما کو 12000 سال بری پارێزگاها مرۆڤایê ya pêşîn li girê mirazan hat avakirin em li vir bûn. Dema ku gundê pêşîn hat avakirin, cara pêşîn çandinê hat kirin û tovê pêşîn li axê hat reşandin, ajana pêşîn hat kedîkirin û bêriya pêşîn hat kirin, em ketkarên vê axê bûn. Ji ber ku em wê demê jî li van çiyayan bûn, ji me re gotibûn Kurtî, ango çiyayî û ew nav her dem li ser me ma. Wê demê em mîtan bûn, qasî bûn, naîrî bûn. û dema ku 3000 sal berê Asûriyan dagir dikirin çand û gel, li peravên deryaya Jorîn em ûrartiyên berxwedêr bûn. Dema ku agirê Newrozê bi destê kawayê hesinkar mizgînî digihandin çiyayê serbilind, em li vir bûn. Dema ku 1500 sal berê medî bi rengê konfederasyonekî derdiketin ser dika dîrokê, em li vir bûn. û wê demê em bûn gel, em bûn xwe û me kokê xwe berdanîro. Dema ku ol li dû hev derdiketin qada dîrokê, em li vir bûn. Di haveynê her baweriya rojhilata navîn de kedame hebû. Dem dahat em dibûn komagene. Dem dahat bazê dostikî ji çiya dat ket. Erdnîgarî dibû Merwanî, Şeddadî, Hesenî, dem dema me bû. Wekû qiralekî Sümeryan 5000 sal berê gotibû, Kurd li çiyayan bûn, çiya hêlîna me bûn. Em bi çiyayan bûn xwediyê hêz û şiyan. Dema ku komara Tirkiye dahat avakirin, li Amedê 3 dar dihatin rastkirin. Li Agiriyê agir dibariya, geliyê zîla xwîn diherikî nava çeman. Li Dêrsimê derê laçî sor diherikî. Rihê me carek dîsa di kûrahiya çiyan de diman. Li dijî dagirkerî, talan û zilmê em li vir bûn, em li virin û em ê her dem li vir bûn.